Ev dîmene yên beriya 28 salan e, yên serhildana bajarê Zaxo ku plana serhildanê li vî cihî hate dariştin. Yê serpereştiya kombûnê dikitin Sadiq Emer e, yek ji fermandên pêzên pêşmergên Kurdistanê bî. Diger rêxistinên nehînî yên Yeketî Niştimanî Kurdistan li mala Seîd Ebdullah planê darêjin û yekem çirîska serhildanê li nahiya Derkarê li êvariya roja 13 sê dest pê kirin. Piştî ji radyoya Dengê Gelî Kurdistan Broska destpêkirinê wergirtîn. Hawlatiyên nahiya Derkar bi jin û zelam ve û şanên çekdarî dest bi ramalîna hêzên rejima Be'es kirin û barega li dîv baregayî kontrol kirin û serbazgehên wan jî ji nav birin. Beşek ji wan berev nahiya Batîfa ve çûn û beşek jî berev serbazgehên sinûrî çûn û hemî ji nav birin. Demjimêr heştê şev pêlên serhildanê gehştine bajêrê Zaxo. Xelkê Zaxo û şanên çekdar dest bi ramalîna baregayên rejima Be'es kirin û ta roja paştir Zaxo ji dest çekdar û reşekên rejima Be'es înane der û bajêr bi tevayî hate azadkirin. Di van dîmenan de diyar dibitin ka çawa çekdarên rejima Be'es rêz bi rêz dest ji çekên xwe berdin û xwe radestî hewlatiya û şanên çekdarî dikin û ew jî serderiyeka baş digel wan de dikin û bê îzadan rê didine wan ku vegerin cihên jê hatîn. Digel pêşkeftin û gorankariyên bi ser Herêma Kurdistanê de piştî serhildanê hatîn, bajêrê Zaxo jî jê bê beher nebûye û ji bajêrkekê biçîk bûye yek ji bajêrkên here mezin ên Herêma Kurdistanê û ji rûyê avadanî û zêdebûna rêja kinciyan ve zêdebûneka mezin bi xwe ve dîtiye ku ji 23 taxan li sala 1991ê nûke bûyne 44 tax û ji bilî çend bajêrkekên serdemiyane û berdewam ev bajêr berev mezinbûnê ve diçitin. Re'd Omer, Kurdsat News, Zaxo.